دانوستاندن di navbera her du serok erkanên Tirkiye û Amerîkî de hatin encamdan û hin jêderên medyayî dibêjin ku Tirkiye û Amerîka gihiştin levhatinekî destpêkî derbarî devera hevsînûr bi Tirkiye re. Li gorî daxuyaniyekî ku ji aliyê berdevke bi navê Erkana Amerîkî Patrick Ryder ve hatiye belavkirin ku du roja şemiyê serok erkanê Tirkî Yaşar Goler di peywendiyeke telefonî de li gel hevşanê xwe yê Amerîkî Joseph Dunford rewşa ewlehî di navbera her du welatan de her wiha rewşa bajarê Menbicê gengeşe kirin. Ryder daxuya kirin ku serokê erkanê her du welatan doza Sûriye bi giştî û pêkanîna aramiyê li devera Menbicê her wiha dewreyên hevbeş li ser hêla sînûrî gengeşe kirin. Ryder her wiha got ku her du serok erkanan danûstandin derbarê hewlên Amerîkî û Tirkî bi têkbirina terorê bi giştî kirin ta rêxistina Daişa terorîst bi temamî ji navore birên. Li aliyek din hin ji derna ragihandinê balkişandin ser levhatinekî destpêkî di navbera Enqere û Washington de derbarê rewşa ewlehî li Bakurê Sûriyê. Her li gorî wan raportan ku her du alî gihiştin levhatinekî bi çend xalan derbarî drûstkirina devera aram li ser hêla sînûrî di navbera Tirkiye û deverên Rojavayê Kurdistanê de. û ew yek piştî vekşana hêzên Amerîkê ji Sûriyê ji bilîbingehan El Netef da ku Amerîka bi wê yekê rêgiriyê diber alîkariya Îranê ji mîlîsiya Hizbullah re bike. Her li gorî wê levhatina destpêkî ku wê devereka aram li ser sînûrê Tirkiye bi Sûriye re bi dirêjahiya 20 ta 30 kîlometran were avakirin bê ku bingehên leşkerî Amerîkî têde hebin. Ew li hevhatina destpêkî hemû nakokiyên di navbera Amerîka û Tirkiye de çareser nake ji ber ku tanha her du alî li ser pêkanîna dijî firîn li ser devera Kurdî li hev nehatine her wiha gerentiyên Amerîkî derbarî parastina Kurdan û hin xalê din jî li hev nehatine.